Merseleya alîkariyê 2000 pakêt ji kampa Newroz ji me re hat. Me ew pakêt bi cî kirin ji bo em li ser malê xwe yê xizan feqîr bela bikin. Ji bo diyarkirina mala ji xwe me komînê xwe xistin herekê de. Her hevserokê komînê me komîtê wan î xedemê di hundirê komîna de me ji me ji wan re got navê xwe nî însanê me nî wek dibêjin medûm ê feqîr însanê me nî re heta halê wesat jî me got van nava wan ê me ji me re binivîsînin. Li ser wî esasî me wek lîstakê jî çêkir. Ew lîste jî em bêjin li ser sê merhela yê. Merhela yekemîn însanê me nî medûm e, a duyemîn însanê me nî feqîr in, a sêyemîn jî însanê me nî rewşa wan wesat e. Ji bo însanê medûm çawa yanî em bêjin însanekî medûm em bêjin însanekî kesekî wî tune yî yanî hevjînekê zarok distê wê dimane yanî wek dibêjin şixulkerê wê malê tune em karin bêjin ev tebeqa medûm di nav civaka me de yê. Ji bo însanê me nî feqîr jî ew însanê rojane însanê karkir bûn rojane debara jiyana xwe dikirin ev heyî du heftî nikarin herin ser xebatê xwe ji bo wê yekê em karin bêjin ew însan jî însanê feqîr in. Însanê wesat jî ew însanê em bêjin yanî îca giştî em bêjin yan çawa em bêjin karin bêjin însanê me nî xwedî mehel bûn xwedî ew bûn yanî însan muwezif bûn îro ew jî em bêjin nema karin dikanê xwe vekin ya ew yanî me got em hinekî alîkariyê bi wan însanan jî re bikin. Lîstê xwe amade kirin lê ema hîn bi dawî nehatiye. Hevalê me heme hevalê me nî erşîfê li vê dekê wek meclis heta do saet sisiyê sibaha jî me tê di kar û xebat dikir ji bo ku em zû xelas bikin ta ku em karibin bi rengekî wek dibêje awarte em alîkariyê bikînin civaka xwe miletê xwe nî xizan û feqîr. Ema hîn bi dawî nebûye em dibêjin înşallah îro me bi dawî bikin yanî. Çawa bela bikin ji xwe komînê me di hemî taxat hene. Me gotiye me her komînekê erebakê eyar bikin di coxrafiya wê komînê de wek hûn zanin yanî ev rewşa em têr derbas bin û hemû cîhan têr derbas dibe ev nexweşiya korona gi bi ser cîhanê de hatiye. Me got ji bo ku ew kombûn çênebe her komîneke me erebakê jêr bixesisînin ew malê me qeyd kirine li cem xwe mal bi mal em ê li deriya xin wê alîkariya li ser wê esasî em bêjin wê belav bikin. Me heval ji bo van kesê gi xwedî xanî ne ya jî xwedî dikan in dikanê xwe xaniyê xwe dani bi kirê. Bangawaziya me ji wan re em bi hêvî ne ew jî hinekî li vî miletî xwedî derkevin. Yanî wek em zanin ev di heftî wextî têkeve heftiya sisiya de ev însanê me însanê me bêtir ana însanê gi di xaniyê kirê de yê bêguman wê însanî feqîr bin yanî mecbûrî ketine xaniyê kirê de. Em jî bangawaziya me ji wan însana re gi ew jî yanî kiriya mehekê yan du meha bi van însanê me yî xizan re alîkar bin. Yanî ji xwe ev civaka me yê însanê me nî feqîr in, ji xwe gerek em hevdû destek bikin, hevdû rakin yanî bengawaziya me ji wan jî re em dibêjin em bi hêvî ne ge ew însan bi van însanê kirêdar wek dibêjin însanê xaniya wan kirê ne ew jî alîkar bin yanî em dibêjin ji xwe zaten ev însanê me nî wek dibêjê dolemend însanê zengîn gerek ew jî li civaka xwe xwedî derkevin. Ji bo merselê bi çi rengî wê alîkariyê bikin ji xwe nayê qebûlkirin bi ew bi xwe yanî wek dakevin nav civakê alîkariyê bikin çima ji ber nav li cem me hene me nav qeyd kirine ji bo yekê ew jî herin bela bikin divê malek sê cara bigê malek jî qet negê yanî ji bo yekê em dibêjin kîjan însanê me nî bixwaze alîkarî bike di riya meclisê bajarê Qamişlo re karibê têkiliya bi me re bike tensîqê bi me re bike ser wî esasî. Em destekê bidin hevdu alîkarîkê bi civaka xwe re bikin.